Berê Rûs şer kirin. Eva tiştekî girîng e. Êrmeniya Taşnar Cemiyetê hebû. Taşnar Cemiyetê Kurd dikuştin. Wilayetê Site digotin şeş wilayet bû yê Êrmenistanê ye. Bûyî wî Kurda alî alîkariya Osmaniya kir. Em emrê me kir em çûy Dûtaxê gotin wa eşîra Sîpka. Ebdulmecîd mezinê wî wî vê menteqê bî. Ebdulmecîd da xor gotinê em ketî bin destê wî de. Jo me teqîb kir her roj me rûs şikênan da gola rûs gerî çû. 80,000 eskerê Ermeniya pêşî eskerê rûs bî. Li Kurdistanê de Azadî Cemiyetê Serokî û Xalid Begê Cibilî û her heremekî de şube başkanî ye. Şube başkaniyê Qere Kilîsê ha Qere Kilîsê. Elmecîd Begê Sîpkê ye. Yê Milazgirê Ko Huseyîn Paşa ye. Yê Mûşê Xalid Begê Hesenî ye. Û yê Sêrtê Îhsan Nûrî Paşa ye. Yê Diyarbekirê Doktor Fuad e. Ev serokê wan in. Dibêjem ku Xoybûn dijê zor, zulm û kuştina rejîma Tirka, daxwaza jiyana azad a gelê Kurd daye ber çavê xwe. Ji ber vê yekê armanca me, armanca Xoybûnê, rizgarkirina Kurdistanê û demezrandina dewletekî serbixwe ye. Tarîxa wana bûye roman. Axa şivê li diyarê di tayê diketin berî bêyê. Hicûm hicûma bavê xalis kekê Mexsê ye. Şave şûvê xaziyê rû dinyayê gelekin li dinê ye. Bi zora şûşajotiyê ser tapê ye. Topa Huristaniyê ji destê alayê ye da. Ax da da dawayê dawayê qeya.